مازوت. والحياة صارت كالموت. لا كهرباء لا مازوت. لا كهرباء ولا مازوت. والحياة صارت كالموت. والحياة صارت كالموت. والأسعار صارت بالنار. والأسعار صارت بالنار. Gelî cemawerê beşdar ê bi rûmet ê hûn berevaniya jiyana xwe dikin. Ji ber ku kesê berevaniya jiyana xwe neke ti cihê wî cîhanê de tune ye. Ji erkê me tev de ye em li ber xwe bidin. Çimkî ev ê ku hatine ser desthilatdarê çi rêveberiya xweser bê û çi desthilatdara Şamê bê. Dibêjin em azadiyê û rûmetê ji wir tînin. Ka te çi ji me re aniye? Îro milet tev de bi Kurd, bi Ereb, bi Siryan, Aşûrî tev de birçî ne. Tev de jiyana we tariyê de ye. Mazot berî niha kêmî pê 6000 a bû, niha we kiriye ser 12,000 a. Benzîn wilo zêdetirî 14-15 hezar a ye. Nan erzan bû we biha kir. Nan nayê xwarin, xweşik çênebe. Gaz we kire dor 150 hezarî. Yani bihabûna çûn û hatinê jî. Taksiyê xizmetgudariyê û Fox gelekî sehra xwe biha kirine ji ber ku tev li ku bihaye jî hûn hêl wa bihatir dikin hûn pêk nayênin, hûn ji war temîn nakin. Şiklekî meqsûd hûn temîn nakin ji bo jiyana we tarî bê. Bi rastî gelê me bi hemû rengê xwe, gelê Kurd, gelê Ereb, gelê Siryan, Aşûrî, hemû rengê Sûrî vê jiyanê qebûl nakin. Ji vê sultan û ji vê rêveberiyê qet qebûl nakin. Em ê derkevine kolana bi çilo em karin bêje çilo li Tunis kesekî tena xwe gazî kir û şoreşek çêbû wê li vê derê şoreşa birçiya çêbî. Eger hêzê siyasî çavê xwe jê digirin xwe nakine berpirsyar kolana Kurdî, kolana giştî wê rabê. Em qet qebûl nakin ku birçîbûn berdewam bike. Bera Sultan Şamê û rêveberiya vê derê guh bidine xelkê. Ne çavê xwe bigirin ji xelkê bêj ji îşê me jê tune ye. Em qet karê xwe narawestînin û roj bi roj ne li vir tenê li her dever wê şoreş rabê wê derketin rabê. Ez gaziyê dikim li berpirsyara ku kêrî xwe werin berî ku milet li we rabê ev qet em serê xwe natewînin berxwedan jiyane û saeta xweş.